girêdayî ye. Ma ne Peymana Lozan bi destê dewletê dagirker yê Ewropayê hatiye çêkirinê. Parçe bûye, çar parçe çêbûne. Dîsa tenê bi şerekî ve, salekî ve, çar sala ve bi bajarekî, du bajaran nîne, esa nîne. Çunkî pirsgirêkek gelek kûr e. Heke ev çi demokrasî ye? Ewa çi dostanî ye? Îja Rêber Apo vî tiştî dibêje, divê ez bere xwe bidim. Ez zanim xeterî heye. Ma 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 bi xwe nizanim xwe. Baş dizanim. Baş dizanim û xeterî pêşiya wî hene, kemîn hene. Komplo dest pê kiriye. Komplo bi xwe gotinek ça ye? Meselê hemû. Heta mecbûr me piştî başelek Wexta hatin dil rahat dikin ama nikan disa çêkirinê. Em bikin me ya ama nikan sekîna gere da çêkirin. Wî jî dît bey bavê min yanî dixwazin ji me hez bikin ama tiştek dest em. Ji bo vê min da ser xwe. Min soz da xwe min got ez ê ji. Dikin ji bo nirxandinê wî. Helbet piştî nirxandinê di Rojhilata Navîn de çima Rêber Apo hedef girtin. Pirê siyasetmedar, serokê welata hebûn kesî ew nexistin hedef. Feqet Rêber Apo tabîra mesleha civakê esas digirt û ji bo civakê ê di Rojhilata Navîn de bi taybet wekî Sûriye, wekî Tirkiye civak esas dike ji bo wê nirxandin û felsefek da meşandin ji ber wê jî xeterî.